zam. Zema dipirsim, herî dawî zem hate ser ceylanê, ser doğalgazê, çi difikirin ser van zema? Wele em çi bifikirin de talanî ye. Hûnê perîşanî em ketin dewrekê em derbas dibin. Anê em bê çi jî bo şide. Ke alîkariya me nake, godariya me naku. Bo çi em bîre ser vê de dengê xwe diqeherînin. Em em cîwan em xort in em genc in bi tawî me zor tê ya daîm em azib in. Em qe yanî pêşiya xwe mêze kem neka pêşiya xwe jî binêre. Bala wî ya wî zor e tawî. Lê ew çawa pêşiya van zema were girtin? Wele vê hawayî zor e. Were xwarê bê girtin. Çawa? Ew were xwarê ê pêşiyan bê girtin. Her ro her zeman zem tê. Ecirkî vî AK Partiyê hatî her ro zem tê, her zeman zem tê. Ê çawa pêşiya Ê wele zem ana zem ji tişta re tê gora wî ji meaş re jî bata sixintî tune bû. Ama ji meaş re ne û ji her tiştî re tê her ro her ro. Yani sixintî. Ew çawa pêşiya wan were girtin? Aslında her tişt destê hikûmetê de ye ama yani ji ancak ji ê alîkariyê xwe re ew dike yani ji ê qarşî na sixintî sixintî heye her zaman sixintî ji ê qarşî we re heye. Yani vê em jî zanin û her kes jî zanin tedî her kes nikare bîne ziman. Ne wisa ye? Zam, ava zamê Diyarbekir naqede. Ê tenê ê Tirkiyê ka mezek malzemekî ye çî viya distînî milyarkî du milyar pere ye. Viya îhtiyaçkî ê nexweşa ye. Tu zanî mamoste? Yanî van zema naqede. Tu çiqas jî bikî naqede. Emrê min seriya şêstî re ye. Ji ema ji dinema beriya çîlerê beriya izar pêke min heta îro min diye nedê em bi zehmê rabûne bi zehmê razane zanî ya gelek tişt bin bi zehmê dê wan tişta têne honda kirin. Mesela zam tenê nine. Xazir tev zam tenê bûna. Zam duwa dibînî gelir belî gider belî ne. Mesela ez emeklî me. 14 milyar distînim, ez 8 milyar dim kirê. 8 nivîsim, lawkê min di hepsê de mehebet xwariye. Ê çawa xwe bikî? Her roj jî zem tên. Her roj zem tên çawa bikin? Çikî kem kine? Tine. Çawa pêşiya wî were sekinandin pêşiya wan zeman? Yani tu pêrzikê min dikî tu divê xeber de. Erê. Mikrofon dirêj sekirî. Ne, tamam pêrzikê min neke ez xeber dim. Xeyla xalo veyûrê bedera bi yekê re raportaj dikirin. Digo ya babam digo ben bu şey varmadan digo valla beni alırlar. Ama ben ez, ez almayı natırsım yani. Ama bir şey pe şıpkın. Peşe zami lüküt be birabbek. Ne ser Türkiye. Kice devlet be birabbe. Adalet. Gava ki hebe. Zam zê xilas be. Pevçûn zê xilas be. Her tişt ser her tiştî adalet e. Serê her tiştî. Ez ev xwe karim bêjim yani. Wele zem pir û pir pir û pir bûye. Tê bê seba çê me ez bi xwe li vir rûnanêm wexda em tê vê derê. Ew perê em li welatê xwe xerc dikin li vira hîn û hîn zêde dihere. Ez li Almanya rûdinim. Kıymeta pere li vir tune ye ne? Na hiç tune hiç tune û wek min got gorî perê me bîle li vê derê her tişt pir biha ye. Ya zem yani vanê ku ser me vanê hikûmeta ser me tiştê fehş dikin û zema zema xwe jî din ser pişta xelkê. Yani mesele ew e. Ya yani ew dibê ew ji xelkê re ji miletê re tasarruf ji wî re tasarruf tune yî. Îja fatura wî jî li ser pişta me yî. Ê millet çi bike pekî van? Millet çi bike millet destekê dide. Heya ku millet destek bide vî hawiyê dewam bike. Çaxa seçimê kes wa xwe nedê pêşiya wan ê were girtin. Seçimê de jî dîsa heman tişt derdikeve. Ê wela mêrik kirî yani dewlet bûyî dewleta wî ji heq hukuk nemayî. Bûyî serbest piyasa. Ê her zaman zam çîk li ser me yê. Zem her dera heye, pahalık li her derê heye. Çawa pêşiya wan zema were girtin? Nayê girtin. Ka me çilo bigirin? Em karin pê. Em nikarin bi kesî jî. Me Xwedê nehêle. Kamerê bibê çi? Millet perîşan bûye ha. Mahv bûye mahv. Türkiye çûye ha. Ketî bin erdê. Batmîş bûye ha. Perê Tirkiyeyê jî pir bê qîmet bûye. Ê tavî me yerden yerden sürünî. Milyarek bûyî 100 milyon. Ya millet mahv bûye haya kesî ji kesî tune. Mesela ê kufletê wan pir bi en az mehê en az 10 milyar têra wan nake. Mehekê ya 10 milyar têra wan nake. Şer heft kufletin. Ê ê hindik bi tu vê nebêjî dîsa xwe xwedî dikin ama ê ê kufletê wan pir bi zelîl halê wan e. Ê xaniyê kirê bi eskarî ücret digirin. Ka kara xwe xwedî bike. Tu nabînî her roj xel xwe dera davêjin. Wela abla her tişt zem bûye yani îro ro mere tişkî nikan bisîne. Geçima malê zaten. Hiç yani derbas nabe. Terörü mizeki yani şuğla tidki, karê tidki zaten li hev dernakeve. Îro mesela tu di îşkî de xebatkî de dişuxulî jî yani tu tu di eksiya de yani tu îro ro diçî malê jî tu a qasana jî deyn dikî. Ji bela wê qeydê yani yani geçim zor bûye. Ondan sonra van zema zaten tu rojkî tişkî distîne roja dinê tu diçî eynî nin yani. Yani batir bû yani tu nikarin dabistînî yani eynî tişt eynî royê de te sent sent te nesan jî zaten her ro her ro zem tê ser û yani vana jî heta kî pêşiya wî neyê girtandinê yani duruma me qet nexweş e înşallah yani ha çizimkî hawekî jê re bibînin yani. Ew ê çawa pêşiya wî were girtin? Ew ê çawa ancak sistem kî degiş bibe ondan sonra insan kî gerçekten merhemetlî û ujdanlî vîjdanlî însan kî were ser û yanî li ser ew derkeve sahîb derkeve li însanê xwe li mileta xwe însan heye mesela xebatkar e îşkî ji destê wî tê însan jî heye nikane bişuxile însan heye mesela geçima wî nabe gere van însana Vê zemê çawa mesela dibe însan nikane bigire ê zaten heyî digirin ê perê wan heyî digirin ê perê wan tune zaten ji xwe re ê birçî radikevin ê tezî radikevin ê yanî di tunebûnê de pir ji wan re zehmet in ema ê heyî jî ji wan re xema wan in zaten ê ê heyî zaten zengîn in û ez ji te re bêjim dikane her bi qeydê wan zema ji wan re xem nake yanî ema însanê feqîr xerîban Ji wan re pir ferq heye yanê. Ji bela wê qeydê yani tişkê ez bibêjim tune ancax vê pêşiya vê zemê were girtinê însankî bi rehmanî û vê zemê ew bike bide seknandinê yanê. Çunkî mesela ana tu dişuxulî îşê tu dikî jî vî însanê here derkî bixebite jî bile vî însanê îşê zaten têra wî nake îşê rojkî sê roja Yanî îşê sê roja bi rojkî dide çêkirinê pê. Yanî wî însanê jî yipranmiş de wî însanê jî mesela emrê xwe de xêrkî nabîne. Ji bela wê qeydê yanî ez gelek tişt heye me re bibêj deka zaten însanê bilgîlî, însanê zanahî vê farqinda ye. Ema însan heye daha artık ji xwe Nikane xeber de ji xwe da kêmasî xeber dide. Ji bela wê qeydê tirs li ser însana heye. Çima ewqas zam hen têne? Ê wala ne ûcdan dewletê re me ne mexlûq re maye yanî wetandaş re her kes ber xwe da yanî zam dike. Yanî ez gorî düşünca min ev e. Yanî ana fiyeta sê beqala li hev nanêre. Yanî başta serî yanî Yani dewletê serbest piyaseyê ew kiriyo her her kesî yani zam dike. Yani ûcdan ne milletê re maye ne bi dewletê re maye. Yani ême ez wisa yani düşünmüş, düşüncem. Ê de Xwedê yardım bike. Başka yani çarekî tu meriv ke tune. Ma hîn îsyan kenî. Ma çina ra îsyan kenî? Çunkî ma şon xebetîn yanî yomey ma zi bî bine tamam, yomey ma zi bine bî vay ama a yomek ma gîn çî ma qarşılamış nêkeno. Yan dab gedey ma estî, zorluxeyê aye, zorluxeyê heyat û kîrayê ma ya, awa ma, ceyronê ma, ma zor pê ney aşm xo danê. Yanî ma şonî şata xebetînî ma nêşbî hefteyêk ke dinlenmiş bî, ma ona ca dan piro şonî. Verê ma şînî xebetîyaynî hewt aşmî ma menî zimiston kerd werdinî hîn awa yew çik iz nêmend. Yanî însanay merda, heyat merdo, ma xo çabalanmış ben yanî ma ma vaşse abla. Zam ne başı, ku başı. Ederim market ki mesela e, çilegin kilosi e, 120 li market ki jî heftê yani viya dengesizî heye.